Hevalê me hêja beriya çend meh berê min vîdeoyek ser Pira Malabadê çêkiribû min gotibû Pira Malabadê ya Batmanê ye. Piştre medya gelekî xwe erz kir ser medya civakî gelek bi hezara bi milyona vîdeo hatine çêkirin got Pira Malabadê ya Batmanê ye ê hineka jî got ya Amedê ye. Gelek kes li ser vîdeoyê şîrove kirin û piştre Amedê û Batmanê ketine qirqa hev de. Şerekî wisa dijwar dest pê kirin Sêrtê û Şirnax jî kete nav vê şerî de. Piştre me tam we disekinan me lê mêzan li Riha û Mêrdîn jî ketiye de. Piştî wê şer xweşikî aliyê Serhadê, Mûş, Bilîs û Wan jî kete nav vê şerî de. Colemergê weke Yusufîş re xwe parast nekete nav vê şerî de, spasiya xwe ji Colemergê re dikim. Piştre me tam şer mê sekinan dibana me lê mêzan Rojava jî deng da. Tirbespiyê, Amûdê, Qamişlo ew jî ketine qirqa hev de. Wa digoya Batmanê hineka digoya Amedê. Piştre em ji wir vegeriyan Melê Mêzan Başûr jî Zaxo Duhok ketine qirqa hev de ew jî. Wa jî ew jî şer dikin. Melê Mêzan ji aliyê Rojhelat jî Sinê, Mehabat û Urmiyê jî ketine qirqa hev de ji bo vî şerî. Me me tam me wa sekinan mene Melê Mêzan bombeyek hat. Amerîka bomba avête me. Wê gava dî me pira Malabadê da ber bomba, me ji ber petrolê wekir belê petrol derneket û em lêborîna xwe dixwazîn. Em zanîn pira Malabadê ya Batmanê ye bes li ser fermiyetê yê daye Amedê. Em siyasetmedara hêvî dikeyn bila vê meselê çareser bikin û em dîsa lêborîna xwe dixwazîn. Qisêra me Efrîken ser sera û ser çava. Ya me got petrol li vir tune. Me tam me ew kir me lê me zan Rûsya jî bomba avêt. Ez mesela Rûsa bêjim. Keçikeke hevala me bû min gelek hijê dikir Rûs bû. Min şanî diya xwe kir min got ya dê. Min got kêfa min ji gelekî ji vê re tê. Got na got ez yê tazî qebûl nakim yeke Kurd ji min re bêne. Min jî dev ji keçikê qeriya. Nahbê ev keçik keça me dika Pûtîn derket. Te dizanî ew keçik ne bêxwedî ye ne wisa? Ah. Û baş haş xwe hebe, tu dizanî pira mala Badî jî ya Amedî ye ha. Ah, ê ji te re tiştek dî nabêjim. Piştre me tam ê sekinan ma melê me zan Îsraîl bomba avête ma. Ya û xelet fêm kirin. Min qola distê min de bû, min qola vedixwar, qola ji distê min kete erdê. Ew jî nabê temaşe dikin, wa jî dibê qey ez wa boyqot dikim. Wela wa jî bombe avête me. Bine ye wela xwe deno. Gote wê kolayê ji erdê re ne jê bi şeref û namûs ez ê pira mala badê bînim ortaqam ji li ser çemê ceqceqê. Va ez dibêjim. Yanî ez kesî boyqot nakim. Yanî hê şera sêyem ya cîhanê dest pê nekirî, qurbana we ber rêvebirek mezinek were vê meseleyê çareser bike. Ez dibêm ev pir pira ya ya me ya. Ya ya me ya yanî ya me hemîka ya. Zêdehî ya ya me ya. Ez dixwazim wisa bêjim ew kam ya dawî.